Hîna dengê girî û ahên wan ji bo jidestdana xweştivîn wan bilind dibe. Li sê vê mehê li bajarê Hesekê û di encama teqîneke xwekujî de 34 sivîl şehîd ketin, herweha zêdeyî 80 kesên din jî birîndar bûn. Di nava wan de endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurd Baeddîn Fatimê û birayê wî Ebdulhekîm şehîd bûn û duh li gundê Qûlû bi axê hatin spardin. Saet 8:30 ez derketim ji derve. Ez derketim ji derve telefonekê biştexilim. Ez vegeriya mektebê ez rûniştim dî terqîn çê, gurmîn çê bû. Em nema zanî bû bê çi çê bû. Ma baz da em çûn enderê salê kehrebe jî tune û tiştek tune ew seqf bi ser wan datî xwarê. Me bi şewqê telefona em cenazê em şehîda geriya. Ez ez birê ez birê di şehîda me. Û bavê di birîndara me. Ez apê 24 şehîdê din im. Ev ê xwedênenas derbasî vê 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 salê bû sala daweta sala efrahayê. Min raştî meytekî zaroka emrî sal û nîvek serî serî pêr tune bû. Niha ku li Rojavayê Kurdistanê partiyên di nava ENKSê de rastî zext û girtinê tên ji ber nakokiyên di navbera wan û PYDê de, ev bûyer jî di nava şahiya malbata berpirsekî Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurd de çêbû. Lewma endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Silêman Oso dibêje, Di heman dema ku em ji aliyê terorê tên armanckirin, hevalên me jî ji aliyê Kurdan ve tên girtin. Hevalekî hatibû naskirin kar û xebata xwe di nav dost û hevalê xwe de bi destê terorê, terora DAIŞ'î tê kuştin. Lê mixabin di dema ku ew tên xwe da me de difecirîn û xwe dikin bombe, xort û keçê me tên girtin bi destê Kurdan. Berpirsên ENKSê jî ev girseya xelkê bi derfet dibînin ku peyamên siyasî ji hogir û dijberên xwe re bişînin. Cêgira Serokê ENKSê li ser gora şehîdan got, Miletê Kurd ti caran ji girtin û mirinê natirse. Miletê ku Enfal danîne, miletê ku Helepçe bi serê wî dihatiye, miletê ku bi dehê komkujiya bi serê wî dihatiye, ji mirinê natirse, ji girtinê natirse, ji tîrorê natirse, timî serbilind e, timî xwedî doz e, timî li pêş e, timî aştîxwaz e. Çar birîndarên teqînê li Başûrê Kurdistanê hatin dermankirin û yekî ji wan canê xwe ji dest da. Li gel xema teqînê gelek ji xelkê Rojavayê Kurdistanê her ku devê xwe vekin behsa dijminê teqîn encamdayî nakin lê ew daxwaza lêborîna li hevdu û bi hev re karkirina aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê dikin. Ew dixwazin pêtirîn car gotina yekrêzî û yekgirtinê bînin ziman. Belkî pîçek ji wê hêviyê şîn bibe û dawî bi kula dijatiya hevdu bînin.